Eva nêzîkî hefteyekî zêdetir e em weko sabît li saytera xwarê me dewre girtiye em li wê dirê kar dikî. Yanî mebesta me li wê dirê mayîn ji bo çi ye? Ji bo pêşîlêgirtina nexweşiya koronavirusê ye. Ev nexweşiya koronavirus ya ku li Çînê derketî û belavî tevayî dinyayê bûyî di vê demê dawî de ji Îranê derbazî Êraqê jî bûye. Ji ber ku em wekû wargeh derfetên me yên çareserkirinê yan jî yê çûnojdarve û yên cihên cuda nîne te, em mecbûrî hinek yanî li gor derfetê ku di destê me de wekû seferberlikekê di nava wargehê de hatî destpêkirin, me ji para xwe ji wê girt. Nexweşên ku ji derve yan jî endamê ku ji derve tê, Ev ji xwe nêzîkî neh heyîva zêdetir e ambargokê li ser wargehê tê meşandin. Li ruxmê ku ev nexweşiyên wisa girankirî ev vayrosa belav ji bûyî hêj ev ambargoya nehatiye rakirin. Neferên ku li derveyî wargehê gelek ji şirket û li ser kar dixebitîn nedihatin wargehê ji ber rewşa ew ambargoya heyî. Vî demê dawî de ji ber ku şirîke hatin qepatkirin ew nefer tên wargehê yan jî derdêxin tên wargehê. Hetanê niha tiştekê derbikevitî yan jî vayrosek hatibe li nava wargehê nîne te. Cîhazek niha li destê me de heye ew cîhaz tenê germa laş dipîvite. Gelek caran dibe ku însanek nexweş be yan westayî bite yan îşek kiribite germa laşê wê zêde bibite. Tenê ew cîhaz niho di destê me de. Xwedê nekite sibehê ew vayrosa li herniha derbikevite. Yanî wekû wargeh derfetek yan jî cîhazek wisa di destê me de nînite ku em bikarî tiştekê ji bo wî kesî bikî. Banga me ji cihên peywendîdar ji bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Navendî û bi taybet jî ji bo BEM'ê eger bikare hinek derfet Ji bo me dabîn bike em ê keyfxweş bi. Di vê dema dawiyê de bi derketina vîrusa Covid 19 yanî Korona li Çînê destpêkê wekî vîrusekî me çapemeniyê dibihîst. Ema roj bi roj me dît berfireh bû. Ji Çînê derbazî Ewropa bû, ji Ewropa derbazî Rojhilata Navîn bû. Em jî wekî gelê wargehê, gelê wargeha Mexmûr em di coğrafyekî navbeyna Herêma Kurdistanê û Iraqê de ne. Di va demê dewî de derbazî Îranê bû, ji Îranê jî derbazî Başûrê Kurdistanê û dewleta Iraqê de bû. Cihê em lê hem di hêlê coğrafîk de ne gelek tendurist e, hem di hêlê îmkan de pir qisitli ye. Ji bo vê jî pêwîst hat dîtin yanî tedbîrê vê were girtin berî ku ev Ev vîruse yanî pir belav bibe tedbîrê were girtin. Ji bo wî jî tedî yanî tê zanîn jî ev heşt neh meh e em di embargoyekê de ne. Çûn û hatina me ya ji derve nîne. Îmkanê me yê tenduristî, îmkanê me yê madî, îmkanê me yê aborî, îmkanê me yê çûn û hatin, îmkanê me yê ku em xwe bigihînin rayedarên netewên yekbûyî, hikûmeta herêmê, hikûmeta Iraqê pir qisitlî ne. Evana tên zanîn. Ji bo wê jî pêwîstî hat dîtin ku ev komîsyone çêbe. Binya meclisê de maseke qirêzê hat avakirin ji heft hevala. Evana karê rojane karê xwe dimeşînin. Destpêkê yanî tedbîr hatin girtin ji bo ku çawa pêşî lê we girtin rênmayên saziya me yê tenduristiyê ya wargehê li gor îmkanê xwe Li çarçovê wa de nîşandan me hin rênmayî hatin nîşankirin. Li gor wan rênmayên tenduristiyê em jî wek komîsyona masa qirîzê em tev geriyan. Her şêweyê kombûnê me da sekinandin. Di nav de heştê adarê, di nav de Newroz, di nav de dibistan yanî hemû hemî de tiştê ku kombûn çêke ew hatin sekinandin. Du dibistan hatine valakirin ku eger însanek ji derva însanekî me li wargehê ji derva be were du dibistan ji bo qerantîna hatin destnîşankirin. Ji bo vê jî em her kesê bangewazî berpirsyariyê dikin. Em rastî jî wek wargeha Mexmûr wargeha Şehîd Rosem Cûdî bi karesetekî mirovî re rûbirû ne û em wek meclis jî wekî masa qirîzê jî tiştê destê me de tiştê îmkanê me de em ê hem raya giştiya cîhanê hem raya giştiya tenduristiya cîhanê re ragehînin û hem em ê tiştê destê me de jî em ê bikin û em her kesî jî dawetî karê wî dikin. Wek tê zanîn vîrûs herêmên me yên herî nêzîk jî hatine dîtinê. Li gel cîranên me li Hewlêr, Silêmaniyê, li Kerkûkê hatine dîtinê. Ji ber wê jî rê çûn û hatin nîne. Yanî nexweşek li vê derê tûj bibe em ê rêkîn kû derê, bi kîjan rê nû bê rêkirinê ne diyar e. Em jî bangawazî dikin alîkariya me bikin. Heger nexweşiyek niha nehatiye dîtinê bes nayê tê wateyê ku nayê dîtinê. Tedbîrên pêwîst em digirin. Dîsa jî pêwîstiyên tibî ne. Heger nexweşiyek derket cihek bê rêkirinê, bê tedarîkirinê baş be. Wekî tê zanîn ev e nêzîkî neh meh jî derbas dibe. Ambargoyek ser wargehê tê meşandin ya şidandî ku bi ti şêweyî nahêlin rê bê dayîn ku nexweş yan jî kes biçin ji derveyê wargehê. Li rexmê vê jî nexweşiyek heye jê re tê gotin nexweşiya korona ku haletên pir dilbiêş in û kes nikare yanî pêşî lê bigire jî. Yanî ji bo wî çendî em dikarîn bêjin bangawaziya me ji bo tevayî hêzên navnetewî rêxistinên tenduristî yên ji derve Bangazî li wan dikîn heger rewşekî wisa bê rûdan em bangazî li dikin alîkariya gelê wargehê bî gelê penaberê wargeha Şehîd Rûstem Cûdî bikin ku heger nexweşiyek tiştek hebin bikarin çareseriyê bikin herî kêm bikarin pêşî lê bigirin.